Çend kamp li Rojavayê Kurdistanê hene, di wan kampan de çend kes dimînin. Rêkxistina Mafên Mirovan li Herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê di nûtirîn raporta xwe de di derbarê koçberan de amarên nû yên kampan û kesên koçber in di nava kampan de diyar kiriye. Yek bi yek ez ê ji we re behsa wan kampan bikim. Çend kes li Ku derê dimînin? Li herêma Cizîrê şeş kampên koçberan hene. Herêma Cizîrê dema ku dibêjim yanî parêzgeha Hesekê. Çi ne ew kamp? Yek bi yek ez ê bêjim. Kampa Serêkaniyê heye. Li wê kampa Serêkaniyê 13,242 kes dimînin. Ji wan 6847 zarok in û 3515 kes jî jin in. Kampeke mezin e. Kesên ku li wê kampê hatine bi cî kirin piraniya xelkê me yê Serêkanî ne ku di encama şer de koçber bûn. Kampa Erîşê heye. Li kampa Erîşê jî 14,542 kes dimînin lê dijîn. Ji wan 9161 kes zarok in, 3174 kes jin in. Kampeke din jî heye, Kampa Weşokanî. Kampa Weşokanî kampeke gelekî naskirî ye. 16,157 kes li wê kampê dimînin. 7400 zarok in, 4378 jin li wê kampê dimînin. Kampa Newroz heye, hemû kampên herêma Cizîrê ne. Kampa Newroz li wê derê 5390 kes dimînin, hemû koçber in. 3240 zarok in, 1210 jin li wê kampê dimînin. Kampa herî naskirî û herî navdar kampa Hol e. Herî mezin e jî li wê derê. Kampa herî xeter e jî li hemû dinyayê. Kampa Hol 56124 kes dimînin. Hemû malbatên DAIŞ'ê ne. 36057 zarok in. 16425 jin in, DAIŞ'î ne, gelekî xeter in, hûn her roj jî dibîsin ku li wê kampê xelk têne kuştin û şerjêkirin li dest li ser destê wan DAIŞ'iyên ku di wê kampê de girtî ne. Rêveberiya Xweser bi her awahî her demê dibêje ji wan kesên ku li wê kampê ne, welatiyên wan welatên biyanî ne, werin van girtiyên xwe bibin lê heta niha jî tek û tuk zarok û çend jin birine. Kampa Roj heye, ew jî li kampeke li herêma Cizîrê ye. Li wê kampê 2638 kes dibînin. 1761 kes zarok in, 801 jin in. Ew kampên herêma Cizîra Roj avayê Kurdistanê ne. Em biçin Efrînê, kampên herêma Efrînê jî Li navçeya Şehaba in pênc kamp in. Kampa Berxwedan heye, kampa herî naskirî ye li wê derê. Li wê kampa Berxwedan 2673 kes dimînin. Kampa Serdem heye, li kampa Serdem jî 3175 kes li wê kampê dimînin. Hemû xelkê me yê Efrînê ne. Piştî 2018 koçber bûne. Kampa Şehaba jî heye, her roj em Behsa wê kampê dikin, 480 kes lê dimînin. Her wiha kampa Efrîn heye bi navê Efrînê hatiye avakirin. Li wê kampa Efrînê jî 447 kes lê dijîn. Kampa Vegerê jî heye, navê Vegere lê kirine. Bi hêviya ku xelkê Efrînê vegerine Efrîna xwe, li wê kampa Vegerê jî 468 kes dimînin. Hemû xelkê Efrînê ne. Hemû kesên ku li wan kampan dimînin rewşa wan gelekî xerab e. Rêveberiya Xweser bi îmkanên xwe yên gelekî teng alîkariya xelkê dike. Li wan kampan saziyên navdewletî yên xêrxwaziyê tune ne ku alîkariya xelkê Efrînê bikin.